Devera Behşîq û Behzan û Fadiliyê ku dikevîte bakurê deşta Mosilê ya navdar e bi darên zeytûnan, ku zêdetirî 11 corên zeytûnan li evê deverê hene, wekû zeytûna Ispanî û Filistînî û Iraqî, her corek bi rengekî tête bikarînan. Beşekê evan zeytûnan dibîte zeyta zeytûnan û beşekê dî bo xwarinê tête bikarînan. Belê piştî hatina çekdarên Daiş bo ser evê deverê, gelek darên zeytûnan hişk bûn û bi tenê li gundê Fadiliyê zeytûn wek xuman û hatine parastin. Niha xelkê evê deverê mijîlî zeytûn çinînê ye. Rojane kur û keç qesta çemên zeytûnan dikin û wekû kirêkar karê xwe dikin. والله زيتون. Nûke kirêkar hatiye cem me û zeytûnan diçinin û her 25 kîlo beramberî kojmê 2500 dînara kom dikin. Tu dizanî ev kare gelekî bi zehmet e. Em zeytûna vedigirîn 6 heta 7 heyva heta çêd bin û em dibeyne Mûsilê û Hewlêrê û Duhokê. Gelek corên zeytûna me hene. 11 corin. Corê Iraqî, Yunanî û Xistawî û Felestînî û gelekê din hene. أنا بنت من الفاضلية. Ez wekû keçeka gundê Faziliyê. Eger em nehejar bîn, em nahêne karî. Belê babê min leşkir bû berî hatina Daîş li Tikrît dewam kir. Nûke hemî ladayne ji karî û çi mûçe nîne. Lewma ez naçarim bihêm karkem rojane, ez dihême vêrê ji şeşî spêdê dest bi kar bim heta 12 nîvro. Elî êk ji cotyarên xudanê zêdetirî 800 binên zeytûna ye. Wesa diyar ket ku niha dahatê evan zeytûnan têra xerciyên mala wî û pêdawîstiyên zaroyên wî naketin. هسه مولده Nûke muwelîde pêdivî bi gazê heye û gelek xerciyên wê hene. Nûke min muwelîdek heye zêdetirî milyon û nîv dînar min lê xerc kirîne û hemî xercî ji berîka min in. Û zeytûn salekê ya bere û sala duê ya kêm bere. Û sala berê zeytûnê kêm bît kêşeka mezin e pêdiviye tu hemî xerciyan ji berîka xwe bideyî. Dê hête zanîn ku bi tenê li gundê Faziliyê zêdetirî 1 milyon binên zeytûnan lê hene û salane di evî werzî de bi hezaran kur û keçên evê deverê bi kar dikevin. Heta werzê zeytûnçinînê bi dawî têtin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Mosil.